ستريس 23 از الان چێخی جوەرە کورتەنووچەیان پێشکەش بکەم. ئەرکا خۆپاراست ناوێ سێ پەکراوانان ئەشکەرە دکە. گرێ سپی ناڤەندا ڕەکاندنا ئەرکا خۆپاراست ئیرۆ ڕاگەهاند کو سێ شەربانên wê jiyana xwe ji dest dane û navê wan Usa ye. Çekdar Yûnis Hisso ji gundê Berkevirê, Ridwan Elî Salih ji bajarê Hisiça, Gheys Ehmed Elebawî ji gundê Emm Elam. Ev şervanana di şerê navbera çeteyên Daişê û hêzên Kurdî de jiyana xwe ji dest dabûn li bajarê Silûkê. Li kantona Efrînê şervanekî jiyana xwe ji dest da. Navenda ragandina yê îro ragihand ku şervanekî wê bi navê Mihemed Emîn Elî jiyana xwe ji dest daye di tekoşîna taxa Eşrefiyê de. Artêşa rejîmê bi ser dikeve. Îro li Helebê artêşa rejîma Sûriye got ku wê riya di navbera Heleb û Xenasir de rizgar kiriye û gelek çeteyên Daişê kuştiye. Rojhilatê Kurdistanê xuya dike. Yekemîn car di parlamentoya Rojhilatê Kurdistanê sê namezetên Kurd bi ser dikevin. Navê wan Usa ye. Ferîd Ewlad Qobat 433,000 nav. Behroz Nemetlî 410,000 nav. Doktora Perwan Mafî 401,000 nav. Pevçûnek di navbera asayîşa Makedoniya û koçberan çê dibe. Îro dibe roja heftan ku nêzî 6,000 kes di navbera Sînorê Yunan û Makedoniya de sekinîne. Destê sibê pevçûnek di navbera asayîşa Makedoniyan û peneberan dest pê kir. Asayîşa Makedoniya bi bombeyên gazê êrişî koçberan kir.